Rojiya Ramazanê wekî hemû deveran li Amedê jî berdewam e. Bi hezaran penaberên Rojava û yên Sûriyê jî rojiya xwe digirin. Kengê dema fitarê nêzik dibe, ji kûçe û kolanên tengiyên baxlara Amedê bêhna xwarin û şêraniyên Rojava bilind dibe. Lewra bi hezaran penaber di fitar û paşîvê de xwarinên xwe çêdikin, wekî mehrûk, kulîçe û nanê helebê. Abdulqadir ji xelkê Rojavayê û 3 salên ku li Amedê dimîne. Dikanê ku yê şêraniyê heye û di rojiyê de ji bo penaberan şêranî çêdike û difiroşe. Sahaba min dibêjin jêrê. Û her du jî hene ê qişta û hene ê cewzlî jî. Em çêkin ji wana her du wayî jî ê fistiqlî. Em ê çêkin. Û elhamdulillah jî çarşît pir e. Û em çêkin jî marûk. Navî marûk em çêkin jî marûkê ê sûrî jî xwe. Yani têherê ki de tiyare vakfı eti ne yapın işi. Tamir işi gel ki hoş ya. Bu ev de hoş iyi. Ve ki Yani ne kadar nesar madde insan işi. Yek şişirik ki Abdülkadir ji Hatip'e. Hatip ji dibeje wan halki Ahmed ji hi neta mahvarın en hoş kiriye. Am bu halki Rojava çeşide sürü çetken ve mehe Rojida. Tatlı sürü çetken. Künafe, kaymaklı künafe, fıstıklı künafe. Millete sürü tedigre. O millete Türkiye ji avcı alışmış bir avcı yunajı tenna. Digren mesela ji bo rojî ve me rojî da pir jî hez dikine. Li Amedê xelk fitara xwe di navbera 7 û 8 êvarê de vedike. Penaber ji bo sifreyên xwe yên fitarê bixemlînin şîranî dikirin. Bu nerê sûrî? Sûrî, sûrî yani tamam ma'înî sûrî bu. Bu ne sûrî? Yani bu sağlam baş yani. Ya sûrî hem niştirî hede, kuvayi sâde hem niştirî. Mişan-ı Ramadan heyki niştirî le heyki. Yani hadi al iftar mı iftar mı nişteri mi naklu? La Amed'e nezik 15000 penaber dijin u prani yawanji navçe heri xizana Amed'e bağlar ediminin. Dına va şart u mercengele grande rojiye xedigrin. Gönül Morkoç, Orient News, Amed.